Ji bultena nûçeyên Kurdî ya Berçav FM, dem baş û pînerên hêja. Li Qamişlo çalakiyên pêşangeha pirtûkan berdewam e di roja xwe ya duyemîn û gelek mêvan û nivîskar û helbestvan serdana wê dikin û roja sêşembê de wê pirtûk werine îmzekirin. Li bajarê Girkê Legê bajarekî pêşesaziyê tê avakirin û mezniya wî 23,000 kîlometre. Di encama hin teqîneyan li devera Şehbayê 17 kesan jiyana xwe ji dest dan û 27 kesên din birîndar bûn û hîn jî metirsiya mahînan li ser jiyana xelkê deverê gelek e. Li Efrînê artêşa El-Şerqiyê ciwanekî cindêrse dikuje û hin kesan jî direvîne. Li devera Cindêrisê li Efrînê jimarek ji jinên deverê xwepêşandanekê li dar dixin û daxwaza serbestberdana girtiyên xwe yên di dest komên çete de dikin. Li Eyn Îsayê hêzên asayîşê çar goristanê tevlihev dîtin û termên wan goristanan vedigerin Lîwa a 93 ya rejîma Sûrî yên bi destê DAIŞ'ê hatine kuştin. Li gundewarê Lazîqiyê êrîşeke ezmanî nû bi firokeyên meşandî li ser bingeha Hmêmîn ya Rûsî hate kirin. Rojnameya El-Şerq El-Ewsat naveroka plana bi navê Pelga Spî ya parêzgeha Idlibê berçav kir. Erebistana Siûdiyê nahêle ku welatiyên Sûrî ji Siûdî herin Sûrî heger pijirandina balyozxaneya Libnanê nebin. Sana 26 ê Tîrmeha berdewam dest bi hilbijartinên encûmenên şaredariyên navxweyî dike. Îsraîl dihêle ku xwediyên kumên spî û malbatên wan di xaka Îsraîlê re derbasî Urdunê bibin. Bara bûn ez Destan û hevkara min Rohîn spas û bimînim xweşî.